Iraqiyan şerekê berdewam heye 20 demjimêr in. Di kîvanê de dixwazim ji Xalid Ehmed Dûskî çavdêrê siyasî ji Duhokê bipirsim. Hêjaya Xalid, gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Şerê kulan bi kulan di navbera Şîe û Şîeyan dest pê kir. Xwîn hate riştin. Mûşek, katyûşa, arpêçî dihêne bikarînan. Li esmanan helîkopter û firoke. Ji vir û şûnda em çaverê bikin ev şere heta kengî dê dom ket. Belê eger mêvanê min amade bîtin, eger na em dê dîsa vegerîne ve hin wêneyan. Hêja Xalid bi xêr hatî. Tu bawerî ev şere heta kengî dom ket? Kî ew aliyê avekê bi vî agirî de diket? Mixabinî ve di mawê borî de xelkê Iraqê li jêr hejbûn û desthilata grûpên mîlîşyawî karê dikir. Jiyaneka sext û dijwar derbas dikir. Lê ev rûke kete ber hereşa çekê van grûpê tenê. We mixabinî rewş gelek aloz bûye we çarenivîsê xelkî gelek ketiye di metirsiyê de. Ez bawer im Sanahî ev rewşe nahête kontrol kirin. Qeder ketiye destê çekî de û grûpên çekdar jî êdî dê derhawêştê di vî şerê henê berfirehtir lê hên. Ez barim dûrhêlê evî şerê henê dê dûrhêlekê xwe herêmî û nîvdewletî jî de dirist bîtin. Mixabinî kontrol kirin û rawestandina şerî ya bi sanahî nabîtin wekû dest pê biketin. Xelkê Iraqê nav komeka daxwazî û pêdagiriyê rewa daye ku rewşa Iraqê gehiştiye vî astê evrûke pê gehiştî. Hêviya me ew e ku layenê hevrêk vegerine ser mêza diyalog û danûstandinê bo hindê. Mangirtina Muqteda Sadr, azadkirina cadeyê heta çendê derfetekê zêdetir dide alîgirên Sadriyên caran û evrûke cudatir ku vî şerî dom bikin. Bandoriya semaheta Muqteda Sadr li ser rewşa siyasî ya Iraqê geleka berfireh û mezin e. Ne wek serkirdeyekî siyasî bi tenê belku wekû serkirdeyekî mezhebî baweriyeka zor texûçînê di Iraqê pê heye û îtîzala karê siyasî ramana wê ew naketin ku bandoriya wê dê kêm bîtin berovajî Xiyaba rolê Muqteda Sadr li ser gorrepana siyasî dê pitir biyavî berf aloziyeka zêdetir vebetin û giring e evroke hemî serkirde û hemî lêvegerên ayînî rolê xwe bibînin bo kontrolkirina evî şerê henê çunke ziyana wê li ser tevaya xelkê Iraqê dê geleka mezin bîtin ku rewşa Iraqê bi xwe rewşeka Xirab û ne lebar û aloz bûye. Ketina şerî di nav kolana de jî êdî çarenivîsê xelkî berev çarenivîsekê metirsîdar û nediyar vedibetin. Hêjayê Xalid, du serkirdeyên Şîe li ser yek axê. Cidî hebin bo kontrolkirina vê rewşa henê. Du serkirdeyên Şîe li ser yek axê Nûrî Malikî û Muqteda Sadr. Serok Nêçîrvan Barzanî ve Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Em dê bihêne li ser rolê Herêma Kurdistanê derheqê vê mijarê. Nizam diyar e dengê min açîk e hêjayê Xalid. Ser mêza danûstandinê. Hêlana qederê destê grûpên çekdar de metirsiyeka mezin ser Iraqê û ayîndê Iraqê de dirist ketin. Dîtina min destpêkirina vî şerê henê. Rewşa Iraqê û çareseriyên qeyrana siyasî û îdarî di Iraqê de ku ev e çendîn sal e berdewam milmilanê di xwe de rêkên cuda cuda girtîne ber. Ev rûke şer wextekî dîtir lezkirin destnîşankirina hinde rêke derçûniş ev ê qeyrana henê ku şêwekê kirdar çareserî bin bo ew kêşên siyasî ku Iraq tê de dijîtin. Dîtina min evro sîstemê konfederalî dê ji her wextekî dîtir pitir rêke çareserî bîtin bo ev rewşa Iraq tê de derbas bîtin. Çunke hemî rêkên pêştir hatîne girtin nebîne emrazek bo çareserkirina kêşên hikûmranî di Iraqê de. Serkirdeyên Şîeyên Iraqî bû du armancên ji hev cuda. Gencên Iraqî anîne ser cadeyan û niha li hemberî hev. Di du çeperên cuda de bû du armancên cuda bi çek, mûşek, katyûşa, arpêçiyan li hev diden. Anku xwîna Iraqiyan hate riştin. Şîe û şîe. Yê di navberê de zerarê dike her ev milete ye. Erê qazancê dike kî ye? Bi rastî hîç layenek qazancê şerî nabînîtin. Şer wêrankarî ye. Bi taybetî ew cihê şer dikevte di nav de du qat wêraniyê dibînîte ve. Mixabin ku ev rike navenda biryara siyasî di Iraqê de ku Bexdayê ketiye di nav vê gêleşoka henê de dê ziyaneka mezin bi hemî dam û dezgahên hikûmranî di Iraqê gehînîtin. Hikûmet ev rike hemberî helwîstekê zor zehmet daye ka bi çi şêwe dê serederiyê li gel vê diyarda xirab û tirsinak keteve. Pena birin û bo çekî şilayê grûpê mîlîşyawî ve metirsiyekê li ser ayîndê hemî xelkê Iraqê dirust ketin û ayîndê prosa siyasî di Iraqê de dirust ketin. Bi dîtina min ev pêşhatê tenê Pêşekiyê di xwe hebîne pêştir ku çi rolê xirabê Dadgeha Federalî ku hindek biryar derê xistin pê prosa siyasî berbest kir ku weneken kutlê di zorî ne yê ku serkeftîn di hilbijartina de hikûmetê ava bikin we derencamê wê wan biryara xelkê nerazî hate ser cadê we xwepîşandan kirin. Xelk jî rastî bilindtirîn desthilata dewletê ye ku jêderê hemî desthelatekê ye. Diviyaba ye bi şêwekê baştir guhdariya daxwazî û pêdagirtinê di xelkî bikin ku rastî jî daxwaziyê di rewa ne digel ev rewşa jîn û jiyara xelkê Iraqê û eyarîkirin bi çarenivîs û dahatê xelkê Iraqê pîç rengekî qabilî qubûlkirin nîne ku di vî mawê çûyî de Misaweme berdewam ser serwerî û dahatê Iraqê tête kirin û di berjewenda hindek ecendayê siyasî û grûpên mîlîşyawî hate mezaxtin û xelkê Iraqê bêbehr kiriye ji besittirîn mafê xwe yê jiyarê. Gehiştina rewşê bi vê vê rewşa niha zor metirsiyê dirust diketin ser ser ayîndê prosa siyasî û zor giring e ev rike lêvegerên ayînî û serkirdên siyasî bi şêwekî cidî bîr rêke çareseriyê kirdar bikin bo derbazkirina Iraqê ji vê rewşa niha têketî. Bi dîtina min ev rûke şêwê konfederalî ji her wextekî dî pitir xwe tînte pêş ku rêkek bîtin bo çareseriya rewşa niha Iraq tê ketî. Çunke eva niha li Iraqê çê dibîtin ne bi tenê ji derencamê nakokiyên siyasî û girêdayî bi avakirina hikûmetê ve ne belkû rehendên xwe mezhebî û girêdayî lêvegera ayînî ya nav pêkhata şîe jî ve girêdaye. Belê. Gelek spas bo hêjaya Xalid Ehmed Doskî çavdêrê siyasî ji Duhokê.